Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî rêzdar Cîhana mijara xeleka bernameya me îro rewşenbîrê Kurd rol û jîwarî. Gelo ta kîja radeyê di roja îro de piştî guherînên ku li ser asta Sûriyê bi giştî û Rojavayê Kurdistanê çêbûne rola rewşenbîr bi bandora yan jî na? Gelo rewşenbîrê Kurd di astengiyek bandorî yan azadî dijî yan jî projeyê de yan jî astengiyek projeyî de ye dijî. Li ser van xalan û li ser gelek algoran em ê mêvana xwe re gengeşe bikin ji xwe. Ta Rêber Hebûn ji Elmanya diriya pêwendiya WhatsAppê re bi me re û dê beşdar bibe. Helbestvan û nivîskar û hem jî lîkolînerê felsefî. Mamoste Rêber em gelekî dilxweş in beşdariya te di vê xelekê de. Em bi hêvî ne ku Em karibin vê mijarê bi şêwazekî baş bi nerîna we şirove bikin ji temaşevanan re. Tu sax î, silav spas dikim te û kek pêşeroj ji bo vê derfetê û em bi hêvî ne gelekî hûr û bi sûd be li ji hemî temaşevanên Rojava TV û bername te re. Belê mamoste Rêber hema ji destpêkê de wilo ji ba te em bibêjin mirov çawa karê Roja îro, piştî guherînên ku îro çêbûne li Rojavayê Kurdistanê û ser asta Sûriyê û li ser vê em bibêjin tevlîheviya belkî di ramanî û rewşenbîrî de jî çêbûye, di çawa karê danasînekê bidê rewşenbîrê Kurd bi nerîneke felsefî? Belê. Rewşenbîr ne ew ê bi zimanê Kurdî dinivîse, ne ew ê dîroka şoreşan ezber dike, ne ew ê tewriyan diafirîne. Rewşenbîr ew ê wêrekî li cem wî heye dema wextê rastînê bibêje, di çaxên ku hemî bibin dîlê sloganan. Nivîskarê yê ku tiştekî baş dinivîse, tekstê bedew dinivîse û çalakvanê yê ku karê karê xelkê tevrake. Lê li vir rewşenbîra rastîn yê piryan bêzar dike. Ji ber ku navê bibe zirneyekê ji çi desthilatê an partiyê re. Pirsgirêk ku Kurd bi derbasbûna dîrokê bi hezarên şervanan anîn û bi sedan helbestvanan. Lê timî Xizan bûn bi rewşenbîrê serbixwe, ji ber desthilat bêtir kesê pesindvan hez dike, wê nêzî xwe dike di ser kesê hanî rexnegir. Li vir ez em dikarin bibêjin, rewşenbîrê Kurd ê îro di vê rojê de civak çi li bendê ye? Û çawa bi çi astî karê bi rola xwe bilîze. Rewşenbîr yê ku rewşenbîrê yê ku li bendê belavoka partiya xwe ye û piştî wê divê helwesta xwe datîne ne rewşenbîr e. Karmendekî ye di beşê peywendiya giştî de. Civak ne Pêdiviya xwe bi kesekî pesindan bike karîsetê nîne. Ji ber civak dizane çi tê ser rojane. Lê pêdiviya xwe bi çi heye? Pêdiviya xwe bi şîrovekirina sedemên vê qeyranê heye û pêdiviya xwe bi wan pêşniyaran heye ku çawa ji wan qeyranan, ji wan bûyeran derkeve. Mixabin gelek rewşenbîr bûne şahidê sexte li ser dîrokê. Dinivîsînin piştî de bidawîkirina bûyeran, ne di dema çêkirina wan bûyeran. Li vir gelo pirsek di hizrê min de dibe, kanî ew rewşenbîrê Kurd di çarçoveyê wan guhertinin ku li Sûriye û Rojava çêdibin? Baş e mamoste, mamoste tu dibînî anha wek em bibêjin rewşenbîr, Yanî em bibêjin rewşenbîrê Kurd îro di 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 astengiyek bandorî de dijî yan em bêjin ew bi xwe di astengiyek azadiyê de dijî yan jî di astengiyek proje bandor azadî proje bêjin rewşenbîr di van de di van astengiya de dijî. Di çaxên herî hestiyar yê ku civaka me derbas bû, rewşenbîr di wê çaxê winda bû, kes nizanibû ew ku va çûwe. Beşek ji rewşenbîran koç kirin, derketin ji welat û beşek jî bêdeng man û beşekî bûn berdevk ji aliyekî re. Û dîrok bêguman kesên nediyar dilovanî li wan nake. Di her çaxekî hestiyar de dive ku rewşenbîr di pêşiya guftûgoyê de be. Lê bi piranî dewsa ku li pêşeng be, çû li paşî rûnişt û li benda ku kê bizanibe kîjan alî bi ser keve ji bo li ser wê ser wê bingehê helwesta xwe bide. Niha gel rewşenbîrê Kurd bi di baweriya min de di aloziya badorkirinê de jiyan dike û her wiha jî aloziya azadiyê û aloziya nebûna projeyê ji ber ser hev her sê hêmanan Rewşenbîra rastîn ava dikin. Dema nebin yek ji wan stûnan an her sê nebin, rewşenbîr yanî tu nikarî bibêjî navê rewşenbîrtî jî lê bikî. Ji ber li Rojhilata Navîn aloziya pirsgirêka azadiyê heye. Azadî nîne. Ji bo helwestekê dikeve îşkence dibe, dikeve zîndanê. Bandora wî lawaz e. Çima? Ji ber em niha di serdemekê ku zanyarî her deqe tên. Biriyê em bêjin jîrbûna pêşsazîbûyî an biriyê hezarin pirtûk yên tên weşandin. Ev jî dema mirovê rewşenbîr hin pirtûkan bixwîne ji ew xwe xwediyê wê 20 sal berê daner kirine. Kê çi tiştekî nû bide. Bê guman wê ew tişta jî berba jî bike ser ser berhemê wî, wê berhemê wî jî bê bandor be, kêm bandor be. Û dema projeya rewşenbîr nebe, taybetmendiya zimanê wî nebe, ne xwedan dibistan be, tê wateyê ku ew jî bi derbasbûna demê bi piştî bimire bi çend rojan, bi çend mehan wê were jibîrkirin. Ji ber di dema jiyana xwe bi ser xwe nexebitî. Bi taybetî ew sosyal medya derketin bû felaketek mezin ser van rewşenbîrên pozbilind û bêwate û bandor kir. Yanî her fikrê wan ku bi wan hijmarê laykên ku didin hev ew mezin in yan bi wan kes bi wê partiyê wî dehf didê mezin e. Nizane piştî ku bimire ya koç bike bi demekê wê nemîne. Wê ne tenê wek laş biçe wê wek berhem jî biçe. Ji ber vê jî ev bi veyeke mezin e. Bê azadîbûn em bêjin pêrewî yan tebîyet nahêle civak jî pêşkeve û dema mirovê rewşenbîr baweriya xwe bike bi pênûsê xwe nebe dibe dibe wek yedekek. Yedekek di alavekî erzan di destê wê aliyê siyasî yê ku wî mezin dike di ji bo hin berjewendiyan. Niha gelo amadebûna mirovê rewşenbîr di wan gotûbêjên yê girêdayî bi pirsgirêka kurdî çi ye gelo? Siyaseta kurdî dixwaze mirov çepikan jê re lêxe bêtirî ku biramê ji bo pêşveçûnê wê Mamoste Rêber ez ê pirsekê pirsekê ji te kim ana ez ew pirsê a bi rastî gelekî ji ber giring e ana ez ê piştre vegirim cem mamosta pêşeroj. Anha rewşenbîrê Kurd bo çi projeyeke wî tune ye? Bo çi? Gelo ji ber ku em bibêjin wek aliyê siyasetmedar ew siyaseta ku îro tê temaşandin wek xumamê wek bibêjin veşartekê li ser rûyê û nerîna mirovê rewşenbîr digire yan ev jî ji qelsbûn û lawaziya rola mirovê rewşenbîr e? Niha tu berî xwe bidî ew nivîskarin di çerxa bîsta de derketin, nivîskarin û xwedî rol bûn di nav kurda de weke Cegerxwîn, weke weke Seydayê Tîrêj, weke Keleş, weke Seydayê Keleş, weke Cegerxwîn şoreşek ji xwe razî bûn, xwedî karîzma bûn. Yanî vana hîn nedigihane astê ku aliyê siyasî wana xira bikin, wana vala derxînin. Ji ber wê nivîsên wan, berhemên wan heta niha zindî ne weke ku hîn sax in bi me re. Lê piştî nîvê çerxa bîstan ta destpêka çerxa 21 de guhatinek çêbû. Perê siyasî hate şixulandin, karanîn. Ew hişt rewşenbîr êdî qîmetê nede çawaniya derxistina berhemekî baş, lê bêhtir. Çawaniya jiyan bike biriya wê pênûseyê ku bûwe xizmetçî di destê wê aliyê siyasî de. Divê girîng e ku desthilatdariya siyasî li ser rêz û hurmetbûnê min ê tam ji wan re ji hemî partiyên siyasî bê cudayî divê destwerdanê bi karê rewşenbîrkî nekin. Divê alîkar bin ne rêgir bin. Ji ber wê. Bêguman zehmetiyên jiyana me weke Kurda bi giştî heye. Lê dîrok me fêr dike ku bi piraniya ramanên mezin di çaxên herî zehmet hatin afirandin. Ji ber wê pir caran bêdengî ne ji tirsekê tê lê dibe edet yanî dibe reweşt û bi derbasbûna demê ew bêdengî dibe helwesteke siyasî. Ma gelo Pirsek têy baş heye, dibê çim ma gelo rewşenbîr karibû bi xewseriya xwe biparêze di nav Baş e mamoste em ê em ê werin mamoste em ê werin ser mamoste Rêber parepar a parçebûyî em ê mamoste Rêber em ê werin wê pirsê aniha bis tenê em dixwazin nerîna mamoste pêşeroj jî ez bibim. Ku tu dikarî an tu amade yî gelekî bi ziyan bî pêşiya gelek kesan ji bo beramberî ku tu wijdana xwe winda nekî. Bi rastî gelek cara wisa rixne li mirovê rewşenbîr, mirovê zana dibê. Dibêjê erê rewşenbîr e, erê zana ye lê tenê erkdariya wî tenê xuya ye, tenê rixnê bike. Gelo erkdariya rewşenbîr tenê rexnê bike yan jî berdê li hebê li balê, proje li balê hebê? Divêt ku nerînek vekirî li balê hebê, projeyek li pêşiyayî hebê. Niha tenê tenê divê ku ew rewşenbîr jê were xwestin rexnê bike yanî aliyê tarî bêjê, tê wateyê ku ev pere werdigire li pey wê aliya siyasî yê wî bi kar tîne. Yanî gelek pirtûk hene rexnê aliyekî siyasî dikin. Weke em bêjin sindoqa wî reş derdixîne. Ê talî ez ji we pirsekê dikim. Ez dibêjim enternetîvê wê wê desthilatê ku tu rexnê wê dikî kî çi ye gelo? Dibêje rex enternetîv nîne. Lê dema ku enternetîvê wê aliyê siyasî tune bê tu li ser çi vala vala diaxivî? Tu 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 li çi digerî? Tu li komara Aflatona mîsalî digerî? Tu li çi digerî? Bes vê bersivê jî nadê. Bersiv bêguman nadê ji ber xuyaya erka wî, xebata wî ji bo çi ye? Rexne bê enternatîv, bê bedîl dewsa wî tiştê ku tu rexnê dikî ku nebe, ew cûreyeke ji terefil fikrî ye, bi erebî jî dibêjin. Yanî cûreyekê ez karim bi terefil fikrî bi rengekî ji renga bi kurdî bibêjim weke axaftinê vala ye, pelepelê vala dewsa peyvê terefil fikrî erebî. Dema enternatîv nebin ew rexne dibin propaganda, propagandayê ji alîkê yê beramber, yê beramberê wê partiyê. Yanî em bêjin sê cure hene weke mînak, Hoşeng Osê heye, Hisên Çelebî heye, Can Dost heye. Vana vana dixebitin 24 saetan bi reşkirinê aliyekî siyasî ne. Lê mebest û merema wan çi ye? Ew ne li enternatîvan digerin, ne dixwazin enternatîv hebin. Bes ew dixwazin va doza xwe berdewam bikin ji bo xatirê aliyê beramberê wê aliyê razî bikin, belkî ku perekî dest wan keve, belkî ku erdekî bidin wan, belkî ku xanîkî bidin wan, belkî ku wan bi kar bînin weke karmendekî di kenaleke kurdî perekî baş bidin wan. Yanî menfeet e, mirov dizane vê yekê. Êdî niha heta zarokê biçûk van tiştana dizanin. Yanî em di rewşekê de ku çavê gel hat vekirin bi sedemên pirbûna sosyal medya. Rewşenbîrê rastîn rexneyê jî dike û enternetîv jî proje heye. Proje divê hebin, projeyên fikrî hebin. Yanî tu hîro tu rexneyê tiştekî dikî divê beramberî wê projeyeka te yê çareseriyê hebe. Ser erdê hebe. Kî ye? Wextî nebe divê tu li enternetîvên dî bigerî. Divê tu rexne bike. Aliyê başî bîne holê, aliyê nebaşî bîne holê. Ema tu tam bibêjî ev reş e, ev ne rast e. Tu wisa sextekariyê dikî û bibêjî ev hemû baş e, ew jî ne baş e. Yanî divê rexne, rexne ne tenê aliyê tarî bi nav dike lê aliyê ronî jî tîne holê. Rexne çaksazî ye, mirovê ku di rexnegir ger çaksazî di hizrê wî de, di hestê wî de nebe, ew mirovekî wêranker e, mirovekî sextekar e. Ji ber wê jî dema ku em bibêjin em ê vê gemiyê binixumînin, bikin bin avê, divê tu rêyekê ji rizgarkirinê jî bibînî. Ger tu bibêjî ez ê vê gemiyê qul bikim, em hemî têk biçin bin av herin, ev ne çareserî ye. Mirovê rexnegir dema çareserî nebêje ew tenê nûçegihanek ye. Nûçegihanê nûçeyan e. Belê mamoste. Tu nabînî sedemekî sedemên ku rola rewşenbîr hinekî wisa xiloxev ya sist e, bêbandor e ji dem ji serdema ku rewşenbîrê Kurd bi giştî tevlî nava em dikarin bêjin siyasetê bûn yan hizbiyetê partiyetê bûn. Niha şaş e mirov xwe ji dûrî siyasetê xe. Weke kek bêş weke zanyar Pêşeroj Cewherî got, heta wêje jî siyaset e, hemî tişt siyaset e. Kesekî serbixwe jî nîne. Yanî em bi rengekî ji rengan siyasetê dikin bi hemî tiştên xwe, bi hemî xebatê xwe yê zanistî û hewlên xwe. Belê niha pirsa ez ê ser wê pirsê bisekinim, saziyên rewşenbîrî kurdî ma bi rola xwe yê ku ser bingeha wê hatin damezrandin dikin ya na ger ger hatin ger bi rola xwe rabana wê ew rewşa rewşenbîrtiya ew an çanda kurdî wê neba sekinandî ser wa însiyatîvên an destpêşxeriyên takekesî. Saziyên yê ku ji bo karwezariya rewşenbîrtî divê berhem bidê raman, divê bibe meşk û rahênan ji ji ramanyaran re û ji wêjevanan re. Dive bibin berdewam kar bikin. Yanî ez di ez demê ez weke em endamekî rêvebir bûm di nav hererekê de demekê ji deman min didît dema xebata ragihandin ku xebata diaspora sekinî tenê bû ser tenê ser konferansê û ser wa festîvala a sekinî. Ez gelekî bêhêvî mam. Min got wê Diaspora jî ger geş bibe wê cihek xwe hebe wê em ê tê de xebatê bikin lê lê dîsa jî gelek tişt ne çêdibûn ji me re nedigotin. Ya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojname ew jî ketibûn di nav bûn weke baskê rewşenbîrî ji Encûmana Niştîmaniyê Kurd re û di nav grûp û komên xwe de hemî siyasetê pêş de dibirin. Yanî li ser bingeha tu çiqas kê tu Alîka bibî alîgerê wê aliyê wê siyasetê te re didan distandin. Dema didîtin ku tu di behsa rewşenbîrtiya serbixwe dikî yan rewşenbîrtiya bi bandor dikî ji te dûr diketin, ji te sar dibûn carne tuhmet bi te ve dikirin ku tu alîgirê terefê ê ew jê hez nakin. Yanî min vir jî tiştek nedît. Nav revende û projeya Şêxa Barzanî ji rewşenbîrî ew jî ketiye nef eynê wê qonaxê xitimandinê. Ya girîng divên Divên tevgerên me yî siyasî bi giştî rêzê bigirin ji rewşenbîra bibin piştevan ji wana re lê bê ku destwerdanê bikin yan wana bibê pênûsê wan neçar bikin yan bi dest xwe bixînin bibî ya tu wisa bikî ya tu dervayê rê yî. Divê em bêjin ne pêkanîn heye pere gelek in lê kêmbûne xewserî kêmbûne nûbûn nîne pir pir axaftin û pesn zêde heye. ji aliyên saziyên rewşenbîrî û ji aliyê rewşenbîrê desthilatê jî. Dewsa divê bibin eynikekî ji civakê dewsa bibin mirêkekê ji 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 partiyê re. Yanî pirsa dawiyê dixwazim ez ser bisekinim. Ma gelo sazî karin bi ser bi xewserî bixebitin? Belê ger rê bidin vê yekê wê tiştekî baş bê kirin. Bêguman saziyên me yê rewşenbirî tevî kêmaniyên xwe ê yanî ger tevgerê siyasî ne hemû tam tiştê ne baş kirî yan tiştê xwe yê baş jî hene mirov divê yê baş jî bibêje rê vekirin gelek xebitîn lê tiştên hanî kêm divê em li ser bisekinin wek min ji we got tim dibêm enternatîv heye mirov karê bin çarçoveyê însiyatîva takekesî jî bixebite dema ku bibîne ew rê girtiye xitimiye du yan destwerdanên tevgera siyasî ser karê rewşenbîrî yan saziyê rewşenbîrî heye. Mirov karê çareyekê bibîne. Weke ku çareyê min dîtî, min destpêşxeriya Kombûna Zanyaran Azad ji 2012 va min rêva birî lê niha jî ji ser erdê wê xebatê ez dimeşînim. Ev jî jî ta destpêşxeriya min e, ya takekesî ye. Ew jî dibe peyvgehekê. Ku tişt yanî divê em tim tim bar nedin. Tenê ser ew saziyên ku bi siyasetê ve girêdayî. Em carne dikarin bibin alternatîf, em carne dikarin saziya çêkin, em dikaribin jî xebatên baş jî bikin. Divê baweriya baweriya mirovê rewşenbîr ya afirêner bi xwe hebe û dive hew bibe karmendekî siyasî. Ji ber pirsgirêka me ye niştîmanî pêdîviya xwe bi rewşenbîrekî azad heye, bi zanyarekî azad heye. Divê berî her tiştî girêdana me bi welêt be, welat re be, berî rêxistinê be. Belê. Ji bo pêşerojê divê em bixebitin. Belê mamoste. Rewşenbîrtî hîro bi hemî û awayan tê bikaranîn. Ne bi wa hişmendiyê salên heştî. Êdî niha xortê niha vê vê hişmendiyê red dikin. Xortê niha li hember zimanê hanî cemidî ne. Rewşenbîrtî erkeke hîro em karin bi gelek rêyan wê berz wêna berz bikin. Pirsgirêk ne ku tenê xort naxwînin lê pirsgirêk ku tiştekî hêja nîne ji bo xwendinê ku bixwîne. Ji ber wê gelek rêyan berhemdanê hene, rêyê vîdeoyan, rêyê podcastan, rêyê belgefiliman, rêya peyvgehên peywendiyê. Îro divê em alavên xwe nû bikin, nûjen bikin û divê em ava bikin careke din hişmendiya rexneyî, zimanê xwe biparêzin, dîrokê bi pênûsên kurdî binivîsînin, herwiha pêşesazîkirina projeya rewşenbîrî erkeke, erka me hemiyan e û ev erka sînorên hemî partiyan derbas dike. Bêguman tevgera rewşenbîrî hîro lêvegeriyeke giştî jê re divê. Divê em ser xwe vegerin. Divê em bizanbin kêmanî li ku derê ne. Baş e mamosta Rêber em dixwazin rastî ber dem ber bi dawî ve çiye em dixwazin pirsekê ji mamosta pêşeroj jî bikin. Mamosta. Divê em çareseriyan jî deynin. Tevgera lê dikaribê di gotinek dawî bibêjê çi nameya te bo vê rewşê heye? Belê, nameya min, divê saziyên rewşenbîrî ji destwerdayên partiyê rizgar bibin, divê em navendên lêkolînên xewser çêbikin, divê tevgera wergerandinê bê pêşvebirin, divê em xortan anî ber bikin, divê divê rewşenbîrtî ne çalakiyeke Salê carekê ya du caran bê divê projeyeke hemdemî be. Nameya min ji rewşenbîrê Kurd re ku gelê Kurd bihaneyekî bihakî giran da ji sedemên dabeşkirina parvekirina siyasetê. Divê em rewşenbîrtiyê ya rewşenbîriya Kurdî em biparêzin. Dive nebe parepar weke rewşe siyasî. Divê ew helbestvana nebe helbestvanê binkeftinê yan nebe dîroknasê şikestinê, divê nebe karmendên belavokên partîperestiyê, divê xwedî wijdanekî azad be, ji ber netew bin nakevin dema di şerekî de binkevin. Lê bin dikevin dema rewşenbîrên xwe bêdeng bin. Divê şervan. Rewşenbîr weke şervan e, ew jî pasevaniya sînora welêt dike. Divê rewşenbîrtî jî wijdana xwe pasevan be ser bermayê miletê xwe û netewa xwe û û divê wê biparêzê ji wendabûnê, wendabûna wateyê. Wendabûna wateyê bi vetirîne metirsîdartirin e ji Windabûna sînorê. Gotinekê tenê ez dixwazim bêjim. Mamoste Rêber bi rastî dem nema bi carekê re. Ez gelek spasiya dikim mamoste Rêber Hebûn li helbestan nivîskar ku ji Elmanya me re bû. Gelek spas ji bo te.